Çalakiyek xwepêşandanên ji bo başkirina rewşa jiyanî bi taybet li bajarê Qamişlo û hemî bajarên din ên Rojavayê Kurdistanê li dar in. Ez niha li Qamişlo me. Ev roja heftayê ku xelk derdikevin xwepêşandanê da bi taybet Nerazîbûn li hemberî bilindbûna nirxên mazotê ku bi xwe re gelek pirsgirêkên jiyanî aniye û êdî bi taybet kehrebe li ser xelkê hatiye qutkirin di vê kelkela germê de. Ev dîmenê ku niha hûn li pişt min dibînin rojane li bajarê Qamişlo ev dîmen tê dîtin. Xelk derdikevin da rewşa jiyanî li deverê baş bibe. Dibêjin pêwîst cihê pêwendîdar di zûtirîn dem de çareseriyê ji vê pirsgirêkê re bibîne. Yadê hûn îro derketine xwepêşandanê bangewaziyên we çi ne? Hûn çi daxwaz dikin? Em divin erzanî. Em divin mazota me bidin me û erzan bikin. Em divin feqîrî ji nav alemê here. Em feqîr in. Nema ji me tê em qenîna xaz bikirin. Em vegeriyane papora. Heta gaza papora tune. Sera gazê bûyî sera gazê. Ê ma ne kufr ji xwedî. Bijî bijî wek hevî. Xwedê hevalê me wek bêj hemû tişt gotin. Em doza mafê miletê xwe dikin. Hew bes xelas. Ez dixwazim bêjim welatê me welatekî zengîn e. Nefta me pir e. Genimê me pir e. Ava me pir e. Yanî tiştê heye Karê miletê Sûrî tevî û bi diqat û sêqat xwedî bike bi keramet. Ne birçîbûn, ne bêkarî, ji ber diziyê, ji ber nehbê, ji ber fesadê xelk birçî ne, xelk bêkar in. Xelk ji welatê xwe mecbûr dibin hin ji wan direvin. Ev siyasatê hanê dihêlin xort ji welatê xwe birevin. Divê nirxê mazotê dakeve. Ev desthilata hanê divê xwediyê biryarê ji biryarê xwe vegerin. Milet birçî ye. Milet feqîr e. Nikarin heqê mazotê bidin. Nikarin heqê kehreba bidin. Kehreba ne tiştekî keyfî yê yanî çi ji te re bêjim yanî her mal her mal gerek kehreba lê hebe. Ev zulma han divê ser vî miletî bê raştin. Xwediyê biryarê bera ji biryarê xwe vegerin. Spas. Zor spas ji bo te belê bînerên me ev e dîmenê ku rojane li bajarê Qamişlo tê dîtin bang li cihê pêwendîdar dikin ku di zûtirîn dem de çareseriyekê ji nirxên mazotêrî ku pir hatiye bilindkirin bi xwe re gelek pirsgirêkên jiyanî mezintir û berfirehtir kiriye bibînin. لا لتجويع الشعب. لا لتجويع الشعب. لا لتجويع.